Belê, em ê berê xwe bidin kampa Holê. Hevala me ya nûçegihan Cûdî Alî bi me re ye. Heval Cûdî dema te xweş be. Heval Cûdî tu rêçûyîna vê operasyona kampa Holê ku ji sibê heta niha çawa dimeşê, tevlîbûnekê bi çi awayî heye, man demê astengiyên ku li pêşiya hêzên ewlekariyê hem YPJ hem ya giştî derdikeve bi çi awayî ne? Belê Val Newroz dema te jî xweş be. Ji xwe piştî hilweşandina rejîma Beis çeteyên DAIŞ'ê yên li deverên rejîmê hewl dan ku di heman demê de piştî êrîşên li bendavê hewl dan ku ji nû ve xwe bigihînin herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet xwe bigihînin kampa Holê ji ber ku Xetertirîn kamp ku di cîhanê de tê naskirin bi taybet kampa ku herî mezin e li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku herî zêdetir malbatên DAIŞ'î tê de dihewînin. Ji xwe mirov yanî vê bibêje di kampê de derdora 10,000 malbat hene, 35,000 kes li vê derê dîmnin. Di nav wan de ji xwe 13,000 kes Iraqî ne, 15,800 kes Sûrî ne û yên biyanî jî û jin û zarokên DAIŞ'ê jî 6,300 kes in. Ji xwe di nava kampê de şeş beş hene. Yek ji beşên herî xeternak ku di kampê de û ku tevlîhevî lê çêdibe, her hewldanên revandin û kuştinê lê çêdibin, beşê muhacîrata jê dibijin ku îro roj operasyon hate destpêkirin, ji beşê muhacîrata hate destpêkirin. Ji xwe operasyon mirov dikare bêje vê sibê bi daxuyaniyeke kurdî û erebî hate xwendin û hate destpêkirin. Operasyon ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, Hêzên Asayîşê, Hêzên Asayîşa Jin, Yekîneyên Parastina Jin YPJ û bi alîkariya û bi desteka Hêzên Sûriya Demokratîk QSD ji aliyê wan ve hatiye destpêkirin. Ji xwe vê sibehê lêgerîn û şopandin hebû. Di encama ku mirov dikare bêje lêgerîn û operasyonên taybet ku hatine çêkirin beriya destpêkirina operasyonê gelek şaneyên DAIŞ'ê hatin girtin. Hejmara wan hîna ne diyar e lê li gorî hêzên operasyonê ku gelek hatine girtin. Mirov dikare bêje zehmetiyên ku derdikevin ji xwe ew in ku bi taybet beşê muhacîrata yê xeter nahêlin kes nêzî wan bibe. Kesên ku bixwazin hevdîtinekê bikin dema lêgerîn tên kirin keviran davêjin, hewl didin astengiya derxînin lê tevî vê yekê jî hêzên operasyonê lêgerîna xwe û şopandina xwe berdewam dikin da ku ewlehiyê li vê kampê çêbikin. Bi taybet ev operasyon hate destpêkirin piştî ku bûyerên hewldanên revandina malbatên DAIŞ'ê ji kampê hatin kirin. Di heman demê de gelek kes gef li wan hatine xwarin hundir kampê bi xwe de. Gelek kes mirov dikare bêje hewldanên lêdanê hatine kirin. Ji ber van bûyeran ev operasyon îro roj hatiye destpêkirin. Ji xwe yanê mirov bêje operasyona yekemîn ku di kampa Holê de hate destpêkirin sala 2021 bû bi navê operasyona ewlehî û mirovî bû. Ev sê beşên wê hebûn. Beşê wê yê duyemîn jî sala 2022 de hate temamkirin. Beşê wê yê siyemîn jî sala 2024 de hate temamkirin û bi vî awayî bi dawî bû. Operasyona çaran bi navê Operasyona Ewlehiya Domdar bû ku dawiya sala 2024 dest pê kir. Piştî wê ev operasyona pêncan e ku li kampa Holê têye destpêkirin, Operasyona Ewlehiyê jê re dibêjin. Bi vî awayî ev operasyon berdewam dikin. Yanî hêjayê gotinê ye ku ev operasyon jî piştî wê operasyonê hat ku pêncî Nîsanê li kampa Roj ya bajarê Dêrikê jî ku koçberên Iraqî û Sûrî her wiha malbatên biyanî yên çeteyên DAIŞ'ê li wê derê hene. Piştî ku ew operasyon hate destpêkirin ser asta sê rojan ku berdewam kir bi dawî bû. Ev operasyon îcar li kampa Holê jî hate destpêkirin. Hin kesên ku daxuyanî xwendin, kesên ku diaxivin peyam didin, dibêjin armanca wan ew e ku ewlehiyê careke din bixe nava vê kampê ji ber ku her çavê şaneyên DAIŞ'ê li vê kampê ye ku bikaribin li vê derê xirabiyê bikin, bikaribin tevliheviyê bikin, bikaribin sîlehan derbasî vê derê bikin. Lê hêzên operasyonê, hêzên ku parastina kampê dikin rê nadin vê yekê, her dem û dem operasyonan çêdikin û di encama van operasyonan de ji xwe operasyonên beriya vê de him. Cenazeyê kesên mirî hatin dîtin, hem gelek çek û cebilxane hatin girtin, gelek şaneyên DAIŞ'ê hatin girtin, jinên ku destê wan di kuştinê de hebû hatin girtin. Yanî bi xwe re encam anî. Ji ber vê yekê jî ev operasyon jî bi heman armancê hatiye destpêkirin. Lê weke encama roja yekê yanî mirov tenê dikare vebêje. Lêgerîn berdewam dike. Di encama wê lêgerînê de ji xwe hejmarek şaneyên DAIŞ'ê hatin girtin. Ji xwe di saetên pêş de wê bi daxuyaniyên fermî hejmara wan û wan kesan nasnameya wan jî were diyarkirin. Bi vî awayî em dikarin ji roja yekê ji we re rakînin. Belê hevala me Cûdî Elî em gelek spasiya te dikin ji bo agahiyên ku te bi bînerê me re parve kirî.